Temaşevanên hêja îro li meydana Deriyê Çiya, meydana Şêx Seîd bi sedan welatî kom bûne ku di saet çara de çaverêya li vê dera bi ser televîzyonên ekranên televîzyonê bi weşana zindî peyama Abdullah Ocalan were ragihandin. Îro şanda Îmraliyê danê sibê çû û niha li ser rêya vegerê ye çaverêye ku ji Abdullah Ocalan peyamekî were ragihandin lê Hê jî naveroka peyamê nayê zanîn gelo ê bi vîdeo be an tenê peyameka nivîskî be. Dewlet dixwaze bi nivîskî be lê dem Partî û hemî Kurd dixwazin ku peyameke vîdeo be ji ber ku dibêjin em dixwazin tecrîd jî ji ortê re be. Di destpêkê heta îro dewlet dixwaze ku Abdullah Ocalan li PKK banga çekdanînê û fesihkirinê bike. Lê helbet heta vê kêliyê naverok jî ne eşkere ye. Hêvî û bendewarî xelqê heye. Gelek kes li vê deran ez 80 serê zibê de li vê meydanê ne. Kesê ku em wan re diaxivin bi hêvî ne, dibêjin biryar çi be jî em ê li ser biryarê bisekinin. Lê dayikekî hebû navê Halime Topuz ku sê heb birê wê di şerê PKK'ê de hatine kuştin, ew şervan bûne. Kurê wê jî dîsa ji ber vê dozê di girtîgehê de ye. Wê jî digot ez ji bo aştiyê li vê dere me. Dayikekî dil vê dere bû digot xwîn bi xwînê na, xwîn bi avê tê şuştin û divê ji îro şûnda ev mesele bi aramî û aştiyê çareser bibe. Em ê ser pêşketinan ji vê meydanê ji meydana Şêx Seîdê Amedê dîsa bo re bin û em ê peyamên ku ji vir dertên ji we re ragihînin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.